Ez navê min Zîna ez a Şingalê me. Du sala em me derz dixwendî. Sala sêyê DAIŞ'ê bi ser me de girt. Ev e axiftina kiça Şengal, Zîna di jiyê deh saliyê de ye. Ku du sal beriya niha li Şengal xwendkar bûye û piştî hatina çekdarên DAIŞ heya niha ew û zêdetir ji 30 zarok û xortên Êzdiyan ku di bînayekê netemamkirî de li Hewlêra paytext dijîn û ji xwendinê bêbeş bûyne. Du sala em me derz dixwendî. Sala sêyê DAIŞ'ê bi ser me de girt. Ez û mamê xwe û gelekî dijî bûn. Em ketine destê DAIŞ de. Roj sê çareka şehîd bûn û reşaşekirina serê me mamê min de. Em hatine lêre. Ew çend sal e hîn li vêre ne û hîn dixwînin? Em em naxwîn. Yên wekî Zîna di jiyê deh salî de dizaf in û ji zimanê wan zêdetir dê hest bi nexweşiyên wan key. Demê dibêjin, Me divêt ji xwendinê di berdewam bîn û fêrî zimanên dî bîn heta bişên çîrok û nexweşiyên miletê xwe bigehînne hemî dinyayê. Belê heta nikî pola şeşê min xwendin kiriye tenê Em feqîr bûn me terka xwendinê da ta polê şeşê û min çi ji xwe re kar kir tenê heta ku mala xwe karibim bieyşînim yomîyen bi deh hezarî min şûl dikir û behdî wekê ke DAIŞ bi ser me de girt em hatine çiyayî niha ke vêca va du sala min li vê derê ne xwendîn nîne ez gelekî li vê derê bêzar im ji ber xwendîn nîne tiştekî li vê derê nîne tenê ez hewl bidim navekî binivîsim ez nizanim. Peyvdarê Wezareta Perwerdê dibêjîtin, sebaret bi nebûna xwendingehekî bi wan zarûyên Êzdiyan, bi rijdî digel perwerda Hewlêr û rêxkirawên nîvdewletî axiftîne. Heta bişên xwendingehekî bi wan dabîn bikin an li xwendingeheka nêzîkî xwe dirêjiyê bi xwendina xwe bidin. ئەمن کە هەواڵەکەم 20 ڕاستەخۆ تەلەفۆنم بۆ بەڕێوبەری گشتی پەروەردەی هەولێر کرد ئەو بە جدیەوە قسەی لەسەر ئەوە مۆزوعە کرد کوتی کە ئێمە لەگەڵ منەزەماتان خەریکین قسانەکەین لەسەر ئەوەی کە بیا بیانگوازینەوە بۆ قوتابخانەیەکی نزیکی خۆیان کە ئەوانەی کە ئاوارە سوورییەکان تێیدا دەخوێنن یا ئەوەتا بە هۆی هەر منەزەماتەکانەوە ڕێکخراوەکانەوە شوێنێکیان بۆ دابین کەین بخوێنن تێیدا. Li sê Tebaxa 2014 çekdarên DAIŞ êriş kirine ser çend deverên Iraq û Herêma Kurdistanê ku di êrişên xwe de bajarokê Şengal bi hêztirîn derb berkeft û xelkê kêzav jî aware bûn û di niha de rêjeyeke berçav ya zarûyên awareyan ji proseya xwendinê bêbeş bûyne. Wezareta Perwerdeyê jî amaje bi evê yekê diketin bi egerê hatina hejmareka zafa awaran Arîşe bû kertê perwerde û fêrkirinê dirust kiriye. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.